Sam bigirin. Meselen edeteke me heye dema ku program heye kes tiştekî nabêje. Dema ez derketime derve ew dibêje te nehişt ez deng te ez dibêjim wan nem ji were got kê pirsê wan heye kesekî dengê xwe nekir. Te kengî destê xwe hilda dema ku program xelas bû. Berî wê ê baş e. Mikrofonê we mikrofonê bibe. Na na bisekire me heqê wê xware heqê wê. Na na bi malve du kesan ser vê masê deng kir. Ahmet bide ew ê. Bide wê keçikê. Baş e. Em ê binêr tenê ji me re bêjê dest pê bikin ji bo ku ez bizanibim dest pê dibê. Erê erê. Deng tune? Sîvan deng tune ha? Dengê mayk tune. Tenê ji min re bêjin Q. Baş. Ne gerek li vir yek axivî deng bibîsin. Baş. Belê temaşevanên hêja dîbeyta me ya di navbera ciwanan û aliyên siyasî de berdewam dike. Beşek me di bultena hefte yanî saet heft bi dema Hewlêrê de belav kir bi awayekî zindî çû. Beşê duyem jî em bi awayekî zindî di sosyal medya Rûdawê de belav dikin. Hûn dikarin êdî li ku derê bin ne li pêşiya televîzyonê bin jî di destê we de telefoneke biçûk hebe hûn dikarin li bikevin Facebooka Rûdawê bi awayekî zindî li me temaşe bikin ji ber ku ev mijareke bi rastî gelekî girîng e piştî ku beşê yekemîn me xelas kir min dît ku gelek kes dixwazin biaxivin nerîna gelek kesan heye aliyên me yên siyasî jî baş têr nebûn dibêjin me nikaribû em di vê dema kurt de di vê dema kin de nerîna xwe bînin ziman hinekî hatin rexnekirin jî îcarê ez dixwazim beşê duyem çawa bikim beşê duyem hez dikim bêhtir pirs werin kirin Piştre jî bersiva xwe bidin. Nêzîkî saetekê em ê di vê sosyal medya de jî bi awayekî live zindî bi hev re bin wê baş derbas be. Neçin tu deran temaşe bikin kê dixwest biaxife bere kerem bike. Pirs pirs ema biaxife. Pirsa xwe bike. Mîkrofonê rake pirsa xwe bike. Deng tune ka biaxife. Dugma dugmeyek li jêr hê binêre. Dugme tune baş e. Belê ka ê muhendisê me deng bîn ka bide min ka mîkrofonê min. Bide min. Ev bi xwe tiştekî deng tê, deng nayê. Mişkila Kurdan û teknîkê deng nayê. Ev Belê deng tune. Ev mesela me û Kurdan ew e. Mişkila Kurdan û teknîkê her demê heye. Kurd li Ewropa bin jî, li Amerîka bin, li ser heyvê bin problema wan û teknîkê her wê hebe. Mîkrofoneke din ji me re bînin heta ku mîkrofon ev mîkrofon dişixule ka binêrin. Belê ev jî naşixule. Ne dibê Tamam. Bide skerema xwe. Binê. Divê deng were ba bêje. Mamosta ez ê tişta dilê xwe hemiyê bêjim rastî te derfet neda me. Te Bêje kerem ke. Destpêka şoreşa Sûrî de rastî hemî. Min hez kir pirs be. Ez ê pirsê jî bêjim mamosta. Pirsê jî bêje baş. Hemî xort bîn rast e bes heta vê yekê ez nabînim kes xort di civakiya de rûniştî yanî hê û bi cidiyet jî derfet nedaye xorta. Mamosta navê çendeka got got ev xuya ye bi rastî me nas nekir got ev xort ev xort niza me nas nekir ew û ya duhê jî wextê got me rol daye wa tê de necihîne me nedîte ti xort Ti xort min neyte di qiyadê de û heke we rol daye wa jî rola yanî bi karê xwe pêk neanîn em ê çawa va xorta bîn qerarê yanî em ê çawa bîn ser vê riyê. Tu dixwazî bizanibî xort Û ez çawa dibêjim wê bi bibin cidiyet, xwedî bi dilê rol, xwe divê partî çi bikin? Divê partî çi bikin? Yanî pirsa te ji partiyan ew bû. Belê. Partî Mamosta ez çawa dikarin dibêjim- rolekê bidin we? Belê. Û ya di duyê jî ez dibêjim ji dilê xwe ew derfet nedaye we heta xort pêş bikevin. Partiyan derfet mecal nedane xortan ji bo ku xort pêş kevin. Nahêlin û pêş kevin? Na wallahi. Rast. Wallahi mamosta derfet hê ji dilê xwe bi cediyet nedaye we heta pêş bikevin. Hûn Ji ber gelek hene yanî nû rexbatê we hene ka dikarin pêş bikevin bes kes derfetê nade we. Û wextê mamosta got berî 2011 jî got got nîzam hebû me yanî me nekar got bes zilama got xortan nekarî kar bikin. Serê malê zilamek hebû meselen digot ez ê herim ez ê herim bila meselen kurê min e yan lawikê min bila ji mal nederkeve ez ê herim. Dîsa jî wî zilamî derfet neda yanî wî gencî heta pêş bikeve. Baş e. Ev kes li vê derê de piştre nebêjin ha piştre nebêjin we dor nedam. Em baş bêj. Destpêkê de spasiya we dikim. Pirsiyara em gelekî wazih e ino ew çi stratejî û riyên serkeftî ku da ku ciwanên me kar bikin di hesabê siyasî de ew çi rê ne? Aha yanî plana we ji bo gencan çi ye? Erê. Hûn ji bo gencan çi difikirin ne? Baş. Ev jî pirseke din e, pirseke baş e. Ez ê bi xwe mîkrofonê bigerînim ji bo ku zeman ew nebe. Mîkrofon ha kerem ke. Belê dem baş destpêkê de. Ez dixwazim pirseke me heye ez dixwazim ino. Dikarî rabî ser xwe ji ber ji bo kamerê. Pirsa me gorî ez ciwanek dûrî ehzabê siyasî yê Kurdî. Rola me di pêşerojê de yan vê demê de yê hebê dûrî ehzabên siyasî heger ez şexsekî cuda me şexsekî musteqil im ji ehzabê we. Ez vê pirsê dikim pirsa duê heger wa rola ciwana dabê çima kursîkî çara nebû ciwanek nebû cem wa win hemû zêdey 50 û banî de ne min dixwest ino ev rol şexsek biştexilê bi navê ma şexsek di emrê me de Xwedê emrê we dirêj ke bes bil muqabil yanî heqa ino Kursîkî çara hebe li cem wan. Tamam xweş bû. Divê 50 û jor de yani ew 50 û jor de extiyar dibîne ha. 50 û jor de. Kak Elî dibêje ez hîn xwe gênc dibînim hîn til ku derê. Kak Şahîn behsa yekî dikir digot mesûlekî siyasî hebûye ji wê aîlê emrê wan dibûn 100 sal. Yani hema 100 sal derbas dikir. Ji ber wê yekê. Maqûl e? Baş e. Kî? Baş kerem ke. Destpêkê de ez dixwazim bes amaje bû yekê bikim. Eger bi şêweyekî rastî rola ciwanan di tevgera Kurdî de heba ev dîbêt wê niha neba. Ev destpêkê de. Ya duyemîn weke hûn weke partiyên siyasî, partiyên ku rola we hûn dibêjin em li ser astekî diplomatkar, diplomasî em li ser astekî navdewletî kar dikin. Lê mixabin heta weke îro ve heşt sal e ji temenê şoreşa Sûrî ciwanek di nava de nîne karîbe ciwanan li ser astê navdewletî bi nîşan bide û ya duyemîn ew e ka ev e heta weke îro em weke Kurdê Rojavayê Kurdistanê li Başûrê Kurdistanê yan li Ewropa yan çi dewletekî dî ev heşt salê wa ye li van deran e pêşeroja wa ne diyar e we li ser asta siyasî we çi kiriye? Eger tişteka berçav hebê we kiribê. Belê. Dixwazî kî? Bêje xem nakê. Mamoste ez bi xwe dibêjim em herdî bi hacetê hevin. Ji kalan yanî hûn xort in taban. Rêza min ji bo we heye. Ji kalan em bêjin xibret û derfet ji xortan çalakî û tevger. Rewşa siyasî a li Sûrî Ne bes em bêjin di nav tevgera Kurdî de, di hemû Sûriye de yanî tu dinîrî xortan xûna xwe kire qurbanî ji ber mewqifê xwe. Mesela nimûne Welat Hisê, Xiyas Metar yanî em bêjin kar û xebatê xwe û em bêjin hîrak şebabî kanibûn Sûrî. Di hemû Sûrî de bi hev xine yanî. Lê de xwesteka min ji aliyên siyasî heye, hevalên sê partiyên sereke li Rojavayê Kurdistanê heye. Ez hêvî me kar bikin di kongerê xwe de wekî mamoste Şehîn amaje kir ino xelas kotayê xortan hebe. Siqiyadî me hebe dibê kêmayî deh xorte min hebe. Û spas. Kem bît. Baş. Se'da we xweş bes ser ke ew ê qenatê me nikom bû deng bikira. Pirsyarna me hebûn mamoste. Deng tê? Deng tê. Mamoste gelekî şerî me kir bi xortan bi rastî. Yanî em vegerin berî rejîmê got destpêka 2000 mamoste Kek Reşîd. Kek Reşîd got xort nebûn berî nîzamê. Yanî 2000 û şoreşa 12 Azarê de a 2014 xortan rakir. 2004 a berî şoreşa Sûrî de xortan dest pê kir û xort rabûn û tevgera Kurdî xort sekinandin. Û jê hîro xort nevirin bira dost Ezîz yek jê ew em bê deheya wî tiştî ye hîro Kurdistanê mayî nikane vegere Sûrî bo 15 sal. Ew xort bû ne kal bû. Eva mîsalek jî. Ê din mamoste got tiştê meseleyê ino xort nema li Rojavayê Kurdistanê man. Ji ber çi hûn karin pirs kin hîro rast bê ixtiyaran jî nabe em bêjin û bê xorta jî nabe. Karin bipirsin çima xort nemane? Ji ber çi xort nemane? Mane tiştek heye. Çima xort neman? Mesela îro tev îdara zatî li Kurdistana Sûrî heye. Hevalê wehdê muşarik in pê re. Hevalê xwe ne rastî. Hîro qerara PYD derketî mesela temenê Emer 18 sal heta 40 salî tecnîda îcbarî ye. Nikane vegerê Kurdistana Sûrî. Bi çi rengî kê xort mesela vegerê rola xwe rola siyasî hebe? Ev sualek. Hûn karin bipirsin mesela nîqaş bikin ji hevdir re çima xort nikanê vegerê. Ne ino rola xortan. Rola xortan hebû. Li Şoreşa Sûrî de jî hebû, 2014 jî hebû, 2004 û her tiştî de yanî xort muşarik bûn tê de. Bes deha piştî Şoreşa Sûrî de şerî xortan hate kirin, xort hatine kuştin, xort neman yanî panebar bûn ê li vir e pê şixulê xwe ketî. Û mamoste berî rejîmê ez vegerim hevalê wehdê jî hebûn berî 2011. Hevalê wehdê hebûn, hevalê teqedemî hebûn, xort hebûn. Em Heleb hevdira bûn, me nedwe jî çêdikirin, nedwe bi şeklekî dizî me karê xwe dikir. Ne ku xort nebûn. Bes wextê dibê xort tune, eva heq, heqê me hatê xwardine. Mamoste kanê me gotî. Hebûn. Ah, bes pirsyarek din mamoste. Hebûn. Lê niha ez û niha hene? Dîza hene bes şerî em kê çi rengî vegin hîro xortê wehdê bi xwe hatine Kurdistanê. Bi xwe çûne Ewropayê. Û wehdê jî muşareke bi îdara zatiyê re. Ev û şer jî di nava wê dibe muşareke nav de û qerarê hîro qerarê hat istan de hevalê wan jî nav dane. Ev qerarê ku heta xort pirsyara din jî ez karim bêjim mamoste mamoste hatî hatî em dixwazin yanî ewek cem hebû. Hepsa reş li Efrînê gor melumatê cem min mamoste bi xwe Efrînê wehdê muşarek bûn. Bi rastî yanî mamoste hatî ez dixwazim pirs kim ez nizanim bi xwedê zanê berpirsê hepsê bû jî yanî. Çiqas xort kane bê têda bûn. Xortê hanê hate girtin. Kane vê pirsyarê jê bikî, em dixwazin pirsyar yazikî. Heta niha de çiqas xort pirs kir, we kesî pirsyar yazî nekirin. Belê. Na na ew zanin. Baş ez ê pirs bikim. Kerem ke? Sağ mamosta. Bi rastî ev vegerin xaleke gelekî muhim li vê derê ji ber gelek cara behs hat kirin dema şoreşa Sûrî dest pê kirî. Wek endamekî berê hevrêza ciwanê Kurd di nav kolanên Kurdî de bi rastî rolek ciwana gelek berçav diyar bû di nav kolanên Kurdî de heta gihişte qonaxeke berçav. Lê careke dîtir ew rola mezin hişt ku careke dîtir lêvegerek siyasî biçûçik lê werê dîtin ku xort yan gencê me ew bûn ê xale herî zeîf ku destên dirêj karîbûn derbasî nava bibin. Xala herî zeîf yê ku siyasetên ne baş yên kirêt di nav kolanên Kurdî de li ser hatin kirin. Careke dîtir em naçar dibûn dema ku me biryarek distand ku em gaveke siyasî bavêjin yan xwepêşandanekê bikin li kolaneke Kurdî, em naçar bûn li qiyada xwe û li serkirdeyê xwe di nav hemû partiyên siyasî de vegerin, gelo gava me wê baş be yan wê xirab be. Berova jî wê na gelo ew gava me wê netîceyeke baş ji welatê me re bêne yan wê neêne. Gelek cara gelek xortê me hebûn di kolana Kurdî de, di şare'a Kurdî de hetanî di nav di hemû partiyên siyasî de hemû jî muşarek bûn di vê meseleyê de gihiştine qonaxekê ku em rawestênin vê meseleyê ji ber ku destên xirab, destên dirêj derbasî nav gencê me dibin ev ê gavna ne baş gavna siyasetek xirab wê ser me dibin. Pirsa min ew e Mamosta Şahîn eger ez ne şaş bim di nav de behsa dîtinek siyasî ez ê vê pirsa xwe siyasî jê bikim rastî gavan siyasî yan projeyan siyasî ya Partî Demokratî Kurdistan ya ku berê Siûd Mela berî du roja daxuyanek dabû ji ber vegera welat vegera welat gelo genc bê yan pîrê me bin yan îxtiyarê me bin û saet xweş. Gelek spas pirsên din hebin bira bîra we de bin. Ez ê kek Reşîd Şaban dest pê bikim. Kerem ke kek Reşîd te çi got? Bas Pirs ji bo te hatin. Rastî yani em dixwazin em bi hev re alîkar bin, em zer zimanekî xîtabî ne ava kin. Yani em berî 2011 wextê em bi nav dikin linê qonaqek bî 2011 qonaqek e. Bixa partî wesîlak e, ne gayet e. Yani îro wextê dijmin şerî me dike ne şerî partiya dike. Yani dibe em nas bikin. Dijminî me şerî miletkî dike. Na Efrîn hat dagirkerkirin ne ji bo partîkî, ne ji bo Wehdê ya ji bo PYD ya PDKSê. Na hebîn tinebînê Kurda dibe li Efrîn tinebe. Îro şerî li ser me ye, bo Kobaniyê ber çav e, Şengal ber çav e, Kerkûk li ber çav e, Efrîn ber çav e. Yani dibe ev ciwanên hen yani mere bi hêvî ye û hêvî va miletî jî di va ciwana de ne. Dikanibin seqafetek çandek ne ava kin. Çandek li hevkirinê. Ne çandek wele va partî wilo kirî û partî wilo kirî. Ev partî ji bo milet e. Û ev partî ger xizmet miletekî neke dibe wa partiya ti mane jê re tune ye. Yani em bi hêvî ne ev ciwanên me û her yekî welatparêz her yekî dibe Kurd nebe wele behsa partiya neke. Behsiya miletê xwe bike. Na berî 2011 heval no yani em wek miletê Kurd li Sûriyê heqê me te hat xwarin. Digot heqê we tune. Nasnameyê me tune bî, zimanê me tune bî. Bes îro şerî me tê kirin hemû tune bînê Kurda. Kurd ki hebe lê tune be. Ya yani gazî her yek ji we saetekê kanîba xwe bikira wek hew ciwanî li Efrînê jiyan dike. Bi çi rengî Efrîn niha jiyan dibe. Îro em hatine wek enî xistak em xist payê li hev dikin, xista li hev dikin. Ev qiyade ye û ev jî qaîde ye. Ev mezin e, ev biçûk e. Em tev bi hevde re yani em doza me yek e. Rûmetê me yek e, ziman yek e. Dibe em bi hev re bifikirin va rewşê li ser Kurda, va qonaqê em tê de, em çû em doza Kurdî di Sûriyê de em kanibin bi cih bînin. Yanî îro komîteya destûrî tê avakirin. Ecebe gelo ev Kurd êkê tê de beşdar bin lê na? Ev destûrê were Kurdê tê de ebê lê na? Îro tu ciwan e, tu xort e, tu keç e, tu Tu qiyadiyê, tu qaîde, tu çî se. Lê ema îro em wek Kurd dibê piştî neh sala krîza Sûriyê dibê em li xwe vegerin. Çi partî, çi welatparêz, çi ciwan, çi xort, çi çûk, çi mezin. Dibê em li xwe vegerin. Berî vên berî va krîzî em tê de. Efrîn li kibî, Kobanî li kibî, miletê me li kibî îro her aîlak bûye sê aîle. Aîlak li Sûriyê, yek li Kurdistanê, yek li Ewropayê. Gelo hev aîle çû ev di kom bê. Ev komê çeta ketî nav Kurda. Cezîr tev de agir vê ket. Li Efrînê dar emrî xwe 500 sal tê qutkirin. Goristan radibe. Yên nasnama me dibe niha dixwazin tune bê. Îro jî em werin em tim bivê wil te wil xeletî me gihane. Partî tev dem ketin xeletiyê. Şaşî me gihane. Lê dibe îro em rûpelekê ne bi hev re vekin. Dibe em bi hev re alîkar bin. Ka îro em çi kanin bikin bi hev re. Îro çi ji min tê xwestin? Ez wek qiyadî Partiya Wehdê. Îro tu ne tu ne di partiya de. Çi ji te tê xwestin? Îro dibe yani tiştê me yê sereke îro dibe Kurd li hevdi bike. Dibe em gul hevdinin. Dibe em em rûperîkê ne bi hevdi re vekin. Heya niha wextê edebên ciwan ne edebên ciwan tune bîn di partiya de. Em gî ciwan bîn ketin partiya. Belê. Ciwanên curanê komela ciwana li cem me wek partî berî giya hebî û bi seda ciwan cem me hebîn. Ema ev tehmê li cem we cahiz û dibên wellahî partî Partiya Wehdê nehiştî ciwan derkevin bi seda ciwanê me hebîn û ez mesûlê Helebê bîm û ez zanim çû bes ez naxwazim bes dak ez naxwazim em niha di rewşê partiya kevin heval no. Îro behs ne behsa partiya îro behsiya doza Kurdî ye. Îro Kurd ey lê tune ye. Doza me heye lê tune ye. Em kê di va destûre de ev bin lê tune bin. Ji we tê xwestin û zextê ser qiyadata çêkin, ser partiya çêkin bes deqakê. Ev ji bo Efrînê, ji bo Efrînê ez wek muhamî li Efrînê bîm. Wextê em hatin berî berî rêveberî ava bivê me li Efrînê me sazî çêkirin. Yek ê ê mehkemê, ê muhendisîna, ê siha. Wê çaxê rêveberî tune bî. Em miletê Efrînê ji ber em Efrîn 400 muhamî hene. Me xwest em kanime sîstemekî xwe çêkin. Tuxtur jî wilo û mendis jî wilo bî. Me ji berî rêveberiyê li Efrîn sazî me çêkirin. Ne û Partiya Yekîtî em wehdê em ne di rêveberî de ne. Lê em alîkar in, em piştgir in. Ji ber em wek partî dibînin ev rêveberiya navnîşana Kurda ye. Dibê ev rêveberiya bi ser kevê. Dibê pêş kevê lê ema em ne nav biryarê wan de ne. Ji ber rewşek heye îro rejîm ji hêrima Kurdî xwe vekişand. Rêveberî ji bo alî ji bo xizmetî milet bike ne ji bo rewşî siyasî. Lê ema tev levî çêbî. Baş. Tamam. Ez ê ew bikim. Belê. Ez ez kek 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 Şehîn. Kek Şehîn deqak. Em ê em ê em ê bikin. Ez ez mehkemê de bim. Ti li ti xortê girtî nîna li mehkemê ji me re. Li mehkemê bi resmî bi şeklekî resmî tik xort mehkemê tune bîn ema ê dihatin girtin dervayî mehkemê bîn. Ne li mehkemê bî. Ne li mehkemê bî. Wextê el wir ne li mehkemê bî. Dervayî mehkemê bî. Hepsî Deqakê axaftina te dengê te dernakeve derve gerek ez mîkrofonê. Bo pirsê tê rêveberiyê bike ne tî Ew hinek tişt hene hinek tişt hene. Kek kek Reşîd Şaban ne nûnerê rêveberiya xweserî li vê derê. Mihamî ye dibêje nêzîkî 400 500 mihamî li 400 mihamî li Efrînê heye. 400 mihamî li Efrînê hebûye. Piraniya wan mixabin belkî niha. Berê me me berî rêveberî me ev sîstem çêk ava kir. Xelas. Bersivê bidî tê. Belê çi bu çi? Kin ema ma ez nikarim programê hemû navbera te kek Min got mamoste wek rêberê te got ez alîkara vê rêberê dikim. Rast e heta dawî te got nîşana Kurdan e. Ada niha got. Û va rêbere jî ro tecnîd îcbarê ser me ferz kiriye. Xort nikane ve hevalê wehdê bi xwe nikan vegerine. Te ez biçim kek cem kek Şehîn piştre. Bes deqek av diyan a din jî. Deqekê pir kek Şehîn. Evet tamam. Taban destpêkê de jî me xwest heqîqet yanî hinekî wek em dûrî nakokiyan kevin rastî. Û car dîn ez tekezî li ser dikim. Em hinekî vê derfetê bi rastî vê wextê em berve tiştekî durist bidin. Em ne di hevde de nekevin heqîqetiye. Lê ez nabêjim min em rastiyan jî neyne meydanê. Divê werin gotin bi rastiye. Xwişkekî me li derê hanê got rola min wek keseke serbixwe di pêşerojê de wê di nav tevgere de hebe ez keseke serbixwe ne di hindir Refê Partî Siyasî de me belê heye. Bi nisbetî me wek Encûmena Niştimanî Kurdî nîvî saziyê ser Encûmena Niştimanî Kurdî çi xwecihî heyî nîvî xwe kesê serbixwe ne. Nîvî jî yê Partî Siyasî ne. Ev yek. Yani tiştê kak Reşîd anî ziman bi rastî te xwestî nexwestî erê rol yanî ev şevbêrk ji mesela rola ciwanan di hindir lê girêdayê bi rastî bi proja siyasî de. Yanî em giş zanin bê ku em kesî ji nav derxînin. Ji rejîmê de bigirin û di rêveberiyê re derkev. Ev kesê ku rahiştine sîlah di hindir meydana Sûriyê de hemî dijî ciwanan kirin. Dijî gelê Sûrî bi tevayî kirine. Gelê Sûrî û di serpêşiya wan de jî ciwan ji Sûriyê derxistine. Ji ber ku ciwan kirine sotemeniya vê şewitandina ku di hindir Sûriyê de îro tê çêkirin bi rastî. Rêveberiya xweser jî werganî, rejîm jî werganî û her wiha ew ew kesê ku rahiştine sîlah çi li Idlibê û çi li Bab û Efrînê û çi li derên dîn. Belê. Bidûn istisna yanî wek bi erebî tê gotin giyan xwestin ku va ciwanan bibin bişewitînin di vê nakokiyê xwe û di vê herba xwe de yanî. Ya ku em dibînin baş, ya ku em dibînin miletê Kurd, miletê Sûrî bi tevayî vegerê, wek nihêrîna me wek ENKS bi giştî û wek PDKS bi taybet. Me daxuyanî gelek caran derxistine me nihêrîna xwe jî dayê. Wextê ku ev partiya va her camêran jî tê de û partiya pêşver û wehdê jî. Bi hevdû re bi rastî me ev sîwana ku navî wê ENKS me ava kirî û projeya wê jî me bi hevdû re daniye bi rastî. Û derbasbûna me nav koalisyonê, opozisyonê yanî îtîlaf bi hevdi re em bi hevdi re derbas bûne. Mamosta Hemîd yek ji ew wa kesê wa 4 5 kesê ku îmze kirî li ser wê projeyê bi rastî. Ez dibêjim yanî vegera me teva û destpêkê de jî wek ciwan, wek ciwanên Kurd bi me re girêdayê bi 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 projeyê ku ez yanî wek nihêrî ne dibêjim yanî. Xasatan îro em li pêş qonakê nû ne bi rastî. Kak Reşîd anî ziman ino ka em e cî xwe wek Kurd em jî yê di di lijna destûrî de hebin Kurd bere tê de hene. Lê ême wek nihêrîn em dibên berî gî yekbûn û yekrêziya Kurdî em ê çêkin. Destpêkê her du aliyê ku îla heddên me tewazuna kê di Canibê miletê wan de, rola wan de, piştgirî ji wan re çi di navî lê dikî mişkile tune. Wek tevdem, wek enekese. Ferensiyan jî îro mubadara kirî. Duh Amerîkanan jî kirî. Ê me me erênî li ser kirî ino em danûstanine bikin. Lê em li benda atmosfîrek bi rastî yanî menaxekî îcabî çê bibe. Bes deqakî hema bi kurtî. Kurtî. Bi kurtî no em ew ew îcraatê bîna sîqa pêk werin ji aliyê tevdemê de em ê rûnin her wiha her partî ku her sazî ku heta kesê pospor li derve di nav mala kurdî de dibe di nav de bin hetanî ku rola me bi rastî di lijna destûrî de û di pêşeroja sûrî de hebe. Kak Elî Kerem ke. Yani Pir tişt hatin gotin bêguman. Tiştê gelekî giring û kes nikare dîfaê bike yanî berevaniyê di ber de bike di nav esbabê dûrketina xorta yan pêşneketina xorta de yanî bi rastî jî kî înşiqaqatê hereka kurdî êdî bûye şerm ne tenê xort dûrî kevin em evê tê de jî dev jê berdin. Ez vê teîda xorta dikim di vir de evê ku hazir in. Bes bere bibên ferehî ne ev tenê amilê dûrketinê ye. Ev yek. Di du yanî xort berê digotin rê li ber me tê girtin belkî nimûne nebû me bawer dikir. Bes di vê şoreşê de xort hatine pêş wek hevala got destpêkê dewrek gelekî giring jî lîstin û hin tevger jî di nav wa derketin ê ehzaba partiya me jî kî xortê wê hebûn derdiketin û şirîkê we bûn wek hevala behs kir jî kî hizbek yanî hizbê serekî bi taybet bê xort nebûn hebûn. Derket got ne tenê înşîqaqat sebeb in, esbab nedî hene. Ji ber xort di nav hizba de bin rê nadine we. Bes tevgerê xorta çêbûn. Ew xort çima parçe bûn? Xort bi xwe bi xwe jî bi hev ketin. Bravo. Ev xort çima pevçûn? Îzin esbabê dî hene. Ev esbab Destê destê kak kak Elî. Meselen hinek caran ez dibîsim di perçebûna xortan de destê partiyan hebûye. Bereqa ew amilek e. Yani partî bûn sebeb, partî bûn sebeb ku xort hev negirin. Derfetê bidin ez dixwazim wilo ne tenê şîreta ku encamê vê bi qasmê muşterek ber nav me de hebê. Em ne dijminê hev in. Yani ji ber ev sunaiya tene an hem ji xorta û siyasiya xilas me bên muteqef û siyasiya. Em ê bên dewra jinê û siyasiya. Em ê bên dewra navça a Efrîn sekreter jênîn Kobanê jênîn Efrîn yekem sekreter tê de çêbû ew jî kî berêz Şêx Alî bû. Yekem kes jê înşîqaq bû ji Efrîn bû. Ne cîkî dî bû. Ev yanî delîl e hinek mubalaxe di va sunaiyata de heye û belkî esbabê mewdûî hene bes dest jî hene benzînê lê dikin ê got xêra tevgerê naxwazin ez keskî îttîham nakim em tev jê mutederir in. Ez dibê vê ce encamê wê encamê madam sebebê serekî înşîqaqat in. Gerek anha ev xort timam lanet li hereka siyasî banya gotiba çima hûn înşîqaq dibin. Çima hûn nabine yek? Wek heval her du hevala jî ez dengê xwe tev wa dikim çilo in û talî yekrêzî baş e. Çima dextên me nakin nabin yekrêzî? Bere carekê muzaharak derkeve ji bo yekrêziya Kurd jî. Û tiştek tune ye. Yanî anha anha belkî hêdî hêdî wilo xindeq kûr dibin bes berî wê em tev di em wek kak Şahîn got em tev di encûmenê de bûn. Ez dibêm qonaxa tê. Ev Sûriya wê bigihê talî. Eger derfet hebe di deqa ser vê wed'ê talî ew ev Sûriya şer tê de digihê talî. Wa me alimê wê xuya dikin. Bi dilê me ne bi dilê me. Ême wek Kurd wek tev jî kî behs dikin yek rê li ber me heye em karibin hudûra xwe li wir isbat bikin. Bi qenc û xirabê me. Em têkevin qencî û xirabiyê de em belkî em evê vê dê nêzîkî hevî siyasî ne ji ê mayî teva bêtir. Hel nake. Hela wê em tev bi qenc û xirabê xwe ve çilo karibin xîtabek muşterek. Em nabin yek axî. Her yekê hizba wî heye. Yek li cinê ve, yek li ser erdê ye, yek li nav ve, beyn û beyn e. Em her yekê ciyê me bi me xweş e. Xîtabek muşterek hebe. Her yek ji me li ku bê wê xîtabê bêje. Kurd çi dixwaze, bi çi şêweyî. Ew tenê karê îhtîrama me li Şamê bihêlê, li cem mujtemeyê dewlî bihêlê, li cem dostê me yê Kurdistanî ê ku xwe mer şewtan me nikarîbû hêviyê we bijî bikin û miletê me jî. Ez dibêm xort ji wan metlûb e dextê li me bikin ya em ê bi awa bikin bibin yek ya em ê pîs bin ew ê êdî ciyê xwe yê tebîî bigirin ew ber ew qiyadê bikin û spas ji we re. Baş e gelek spas. Kes heye li wir dawî deng bike? Kes keçkek li dawî nizanim kîjan mîkrofon bû. Pir dûrî te. Baş e. Min ê çi bigota niha li sosyal medya de ji ber ku program program zindî diçe gelek gelek komênt hene. Mihemed Emîn Dibêje bawer di sosyal medya de dinivîsîne dibêje baweriya xortan bi partiyên siyasî nemaye. Gelek komêntên sosyal medya de ji ber ku ev program bi awayekî zindî diçe lê pirsa xwe bikêşkerim. Destpêkê dem baş. Niha hûn hemû jî weke dibêjin û hûn bi xwe bi xeletiyê xwe îtîraf nakin û welatê xwe îtîraf nakin. Ê tayê pêşî bi welatê xwe îtîraf bikin û bi xeletiyê xwe îtîraf bikin hûn ê pêş de çin. Bes heke hûn pê îtîraf nekin her we hûn ê paş de vegerin. Bi çi îtîraf nekin? Bi welatê xwe jî bi xwe yanî îtîrafê pê nakin. Yanî ji ber çi welatê xwe îtîrafê pê nakin? Sûrî Rojava ha qesta te PDKS ye. Şekil am اعترافê bir îdara zatî nakin qesta te? Aha, zelal bike ji ber ku ez bêjim baş fêm nebû ne? Qesta te çi ye? Etirafê bi çawa nakin? Pêşî bi welatê xwe etiraf bikin. Bi welatê xwe etiraf dikin? Nakin? Na. Bêje careke din. Pêşî yanî bi welatê xwe etiraf bikin û bi xelatiyê xwe etiraf bikin û negihine helekî û ne pêş de çin. Bi xelatiyê xwe etiraf bikin. Xelat û welat. Binêr min tevlî ev kir. Navê te çi bû? Hedîd Hedîl. Hedîl Hedîl. Ew bûye. Bi xelatiyên xwe yanî bi şaşiyên xwe îtîraf bikin, qebûl bikin ku hûn şaşiyan dikin, piştre ne yanî bi xelatî min xelatî welatî tevlî ev kir. Min got belkî dibêm welatî tevlî ew nakin. Bêje. Dem baş hemî te temaşevana re û spasiya Rûdawê dikim ser vê derfeta dame. Belê. Pêşketina teknolojî û telefon taybet Facebook û sosyal medya heymena ehzaba ser xorta şkenand. Yanî îro pê de ne ji îro pê de ji 2011 û pê de Heger hûn xorta nexin bin baskê xwe de, rojek bê hûn ê hersî û hevalê me û berpirs, ê em behsa berpirsa dikim. Nefsa vê rûniştê tenê bimînin rûniştî, kes nayê civîna wa, wê biaxivin kes tine dengê wa bike. Ev yek. A didwa hêviya me ji berpirsê me partiya bi giştî, Gava ku gencek hat cem wa, daxwazîk ji wa kir û lê binerin wek kurê xwe. Çawa xêrê ji kurê xwe dixwaze, ji wî nar jî bixwaze. Pêşketina me di vir de ye. Belê. Û spas. Dest xweş baş. Wekî din kî hebû? Ez dixwazim pirsek axivî ez bêjim. Gelekî axivî. Pirs, pirs hema kurt ji ber ku zemanê me gelek diçe. Ne mesela pirs çîrok ne divên ki were Ez dixwazim zanî pirs be. Pirs jî heye. Pirs jî heye. Ji ber ku gelekî. Ew şaştiya nezelaltiya got çêdibe navbera serkirdeya û berpirsa û ciwana. Ew berpirsê me, serkirdeyê me yê Tevgera Kurdî heme heta niha bi wa alavên kevn kar dikin siyasetê de. Klasîk in yanî? Klasîkî ne. Ciwan, ciwan yê sosyal medya ne, yê pêşketinê ne. Tu bîne niha tu ji war bêje kî qenata YouTube heye, kî Twitter heye, wê gelek disê xwe hildin. Tu ji war tu ji serkirde re bêjî tu kesê xwe nahildê. Ne ku yanî ew alavên ku kar dikin hemê kevn e. Ev yek jê. Ya dua ciwana baceya herî mezin di vê şoreşê de da ciwan bûn. Ciwanê me yanî yek nimûne ez ê bêjim destpêka ku 2011 12 5000 ciwanê me ku dixwestin werin zankoyê navê xwe tomar kirin 500 tenê çûn zankoyê Herêma Kurdistanê. Yê dî hemû berê xwe dan Ewropa di nav avê de xenq bûn û yê ji xwe gihayî beşta Ewropa wan derfetin gelek baş li Ewropa ji xwe re dîtin dûrî partiya û tevgerên siyasî Kurdî ketin. Di warê muzîkê de, di warê hunerê de, di warê werzişê de. bikim. Baş e. Ew xortên ku çûne Ewropa li derveyî aliyên siyasî, li derveyî partiyên siyasî çi kirin? Wan di gelek war û babeta de xwe pêş xistin, ketin Berlemanên Ewropî de, di yaneyên werzişê de rolek baş lîstin, di warê hunerê de baş lîstin, di ketin zankoyên Elmanî, Swêsrî, heta li Kanada û li Ustralya jî. Yani xortên me Yani xort bi kurtî xort bê partî jî dikarin tiştekî bikin. Partî tune bin jî. Karin tiştekî bikin. Bes lê dema ku em bêjin li Herêma Kurdistanê û li Rojavayê Kurdistan bê tevgera siyasî xort nikarin tiştekî bikin. Ji ber ku pişta partiya heye. Partî karin kar bikin. Baş. Tişt distê wan de. Partî imkanê wan zêde ne. Quweta wan heye. Partî ne imkanê wan zêde ne. Quweta wan heye. Dikarin bîtin. Lê lê vê dest karim tiştekî bêjim. Heger partiyê me Ji 2011 ku xort bi ser xwe ve anîbana. Ev wizeya xorta, taqeta xorta bi xwe ve anîbana, ji we sûd wergirtibana, wê karîba parteyê xwe partiyek nû ji wê qalibê klasîkî derketibana û karîba mafê mafê me gelê Kurd pêk anîbana. Lê mixabin gor wê eqliya berê ne, gor wa alavên berê kar dikin. Heta niha mesela mamostek mamoste got ku ku 50 salî me, 60 salî me ez xwe dibînim ciwan. Ê nabe. Yekî me yê Qamişlo hebû jê re got Hecî Reşo. Hecî Reşo hebû heftê salî çar jin ayîm goziya 50 ênim hê ez ciwan im. Belê. Nabe. Gelekî spas, gelekî spas ber ku ji min re muxric dibêje gelekî. Em çûn zor spas tê biaxivî. Kurtî ema zehmet nebe. Pirs, pirs, ez hez dikim pirs. Pirsa min ji mamosta hevalê teqedumiye taban rêz û silav jê re. Ew dibêje dibê xortek li Ewropa ye û li Ewropa dibêje ka yanî sualê jê dike ka ew xortê Ewropa çi kiriye. Baş e. Ez weke kurdekî gencekî Rojavayê Kurdistanê ez niha li Herêma Kurdistanê dieyşim. Emrê min 24 sal e îro derfet ji min were ez ê herime Ewropa. Çima? Esbab ne mubaşer hene, esbab ne xêr mubaşer hene. Yek ji esbabê mubaşer, îdara PYD mesela te jî dijwarî gelek ji hevala jî hişkere kir. Ev baş bû. Ya di duwa, ehzabê me ê siyasî ne yanî ew ciwanên kurd nehedinandin. Mesela ez, ez sala çara beşê tib li bêterî veterînerî min li Sûriyê. Bes niha ez nikarim xwendina xwe berdewam bikim. Ji ber kesek nîne alîkariya min bike ku ez bigihime zankoyê Herêma Kurdistanê. Ev jî heye. Ez ê cibarî berê xwe bidime Ewropa. Ewropa derfet heye. Ez gihame Almanya, ez gihame Nimsa, mubaşereten hikûmeta wa welata derfetê dê min, wê bihêle ez bixwînim, wê bihêle ez inxîrat bibim, cibarî ez ê dûrî ehzabê hereka siyasî ya kurdî tevayî ez ê çûm. Belê. Pirsên girîng hene ku hene ez ê pirsê bikim lê ez bawer dikim pirs tune ne. Bi rastî jî gelek tiştên ji min re jî interesant hat gotin. Mesela yekî biraderê min got got qiyada partiyan klasîkî ne mesela. Bi sosyal medya re mijûl nabin. Nizan Facebook, e-mailê wan tune ne. Hinekan ez nas dikim nizanin e-mailê wan tune ne. Yani nizanin e-mailê vekin û e-mailê bigirin. Tedî ev jî meseleyeke. Teknolojî hinek tiştekî din e. Yani teknolojî bêtir dinya ciwanan e ne? Dinya ciwanan e, alemekî din e, ciwan pê re mijûl dibin. Serî xwe dikarin sibê heta êvarê 24 saetan pê re mijûl bikin. Akauntekê bigirin, yekê vekin, ew karê wan e. Lê tiştî ji bo min meraq bi rastî ez dixwazim pirs her mîvanekî xwe pirsekê jê bikim. Tenê bi kurtî. Planeke wê taybet ne umûmiyet, ne tiştên giştî. Meselen binêre xort dibêje ez rê ji min re vebe ez ê herim Ewropa. Ji ber ku Ewropa îmkan ji min re pir in. Li Ewropa dewlet hene alîkariya min dikin. Li vê derê dewlet tune ne rast e lê partî hene. Partî jî quweteke wan heye. Her yekî bi rengekî hêz e, hêzek e. Îl alîkariya wan nake, îmkana ji wan re pêşkêş nake. Nabêje neçe, çi ji te re lazim e, ez ê vî tiştî ji te re pêşkêş bikim. Partî ye, îmkanî wî heye. Girêdayî hikûmeta Kurdistanê ye, girêdayî Yekîtî Niştimanî ye, girêdayî PKK ye, girêdayî kê dibe bira bibe. Netîce de ew partî quwetek e, hêzek e. Îmkanên we hene hûn bibêjin ez ji bo filan xortî, ji bo filan gêncî filan projê pêşkêş dikim. Dixwazim bizanibim kek Reşîd Şaban, weke El Wehdê projeyeke we heye ji bo ciwanan ne giştî, taybet. Em wek Partiya Wehdê em Wek partî em alîkarî xwe ji miletî xwe dibin. Ji bo mehane û alîkariyê teberuata em ji miletî xwe dibin. Ji ber înî me wek Partiya Wehdê em dibînin çareseriya me di nav miletê me de ye. Baş. Hema her kesik bivê wela rewşa me ne baş e berê xwe bide Ewropa ti çareserî nabe. Davê dayê heval em evde temam dikin û em vê evde jî nabin. Ya me wek we ciwan xort tene niha Sîleh rakirine. li hember dijmin sikinine. Îro li vi derê wîn dibin em kê herin Ewropa ji bo misteqbelê xwe yê şexsî lê bi seda û bi hezara jî ciwan hene îro sîleh rakirine ji ber axa me ve ber rûmeta me ve dîfa dikin. Baş. Ev pirseke bersiveke konkret bû kak Şahîn. Yani bi rastî tiştê herî girîng ê me em wek ereb dibên celd zat nekin yani ev tevgera xwe em tune nekin. Min gelek caran di wî mecalê de nivîsî jî yanî gelê Kurd nefsîşkestî ye. Yani xort be wala temenê wî bilindtir be. Tevgera Kurdî dewletê xwe tune nin yanî. Tenê Herêma Kurdistanê piştgiriya me dike. Di dumnî îmkaniyatnê muhededa dike bi rastî. Bi nisbetî wî gêncê ku gotî yanî wek halê te bi rastî bi sedan hene yanî. Lê ez bêm yanî cem me ofîsa me peywendiyan ya Partî Demokratî Kurdistanî li vê derê mekteb elaqat yanî. Li wê derê Ez tu tu kengî bixwazî ez li wê derê li benda te me. Bi nisbetî me di di dumnî ez nabêm ez nabêm sedî sedin. Wek îmkaniyatê bi nisbetî me di nav lepê me de em gêncî were cem me ne şerte pede kese bê. Dibêjin îmkanê li cem we kek kek madem te behsa îmkana kir kek şey. Îmkanê li cem we weke pede kesê ji îmkanên din ên partiyên din ne zêdetir e? Zêdetir e. Îmkanê we Perê we hene, xelkê we heye, hudûd dest we de ye, çi zanim yanî gelek îmkanê we hene hûn dikarin ji partiyên din bîtir xwedî li xortan derkevin îmkana ji wan re pêşkêş bikin. Ez jî vê yekê dibêjim û ez nabêm ino wek meyze ji me re ye. Na ez ne wergo dibêjim bîtir inî wacibê me dibe em bikin. Ez cardîn dibêjim heger ew yanî wextê ku tu tey nasnama tey siyasî û partayetî em napirsin me va qerar pê biriye yanî Kîjan gênca be ji Kurdê me Kurdistana Sûriye were îmkana alîkarî vê re hebe em ê vê re bikin. Kek Elî baş e biçim cem Elî. Bibûre. Kurtî. Çi heye? Yani ne nefikirin û îmkaniyatê me wek Amerîkanê yan wek Rûsya ne her haleteke em karin çareser bikin na ne wayê jî yani. Kak Elî Kerem ke. Partiya Pêşverû dixwazim konkret be yanî zelal be. Partiya Pêşverû çi ji bo ciwanan hazir kirî? Çi ji bo gencan hazir kirî? Xeleta tarîxî ku me bi ciwana kir ew bê gotin. Berî ku em çilo karin arî wa bikin, wexta ku me her keskî me jî raşt çentê xwe teban wî hevalî ez îhtîrama raya wî digirim min negotiye çima tu diçî Ewropa. Ez nikarim ji kurê xwe re bê çima diçî Ewropa madam em tem mutefik in ku tevgera me ana nikarê rajê vî barî. Em dervî muadela vê mane. Ez new min wilo gotiye. Min gotiye wexta li Ewropaya tesîra wî li daxil kêm dibe nikare min bixeyne ez ez xitiyar bûme ne dixwazî ez herim. Divê ew ê xort li vir bê heta min bidê alîkî. Ev bû qesda min. Wekî dîtir ew tişkî din e. Ez dibêm wextê ku me bi televîzyona me bankî xorta dikir me digot werin Ew bîdayeta Karîsa me bû. Karîsa di dû ku qiyadatê me tev me raştine xwe û me çentê xwe anîn ji xwe ê bi dû di me dihatin. Aniha ji wê dest pê dibê. Yanî ez nikarim bêjime yekî were vegere Rojava ku ne ez li wê dê bim. Ji bo wê ez karim vê tenê bêjim, taban wek nimûne ême qiyada hizba me Ji xeyn kota Ewropa bi istisna min wek mumesilê hizb li îqlîm kamil daxil e. Bîma fîhim sekreterê hizb û sekreterê hizb li derve bû vegera ne enû dixwar ne dî derkevê. Derketibû û vegeriya bi qerar. Ev yanî wek hevalê dî jî wilo ne xutê wa hene. Bes ev hel nake. Ev mumkin e manewiyatê hevalê min li daxil qewîn ke. Mumkin e manewiyatê cumhurekî muteesir bi me qewîn ke. Ez dibêm hel divê konkrît bê wek suala we te ji me kirî. Divê hereke Di vê hereke di axir nefesa xwe de li hev rûnê Efrîn kamil çû, me nikarîbû deh deqam li hev rûnin. Wê xwe çilo vegerin. Me Kobanê û Cezîrê tev muhedded e, em nikarin deh deqa li hev rûnin. Hela wê wehî ana taban destûr tê danîn û me îhtîram Kurd hene di danîna destûrê de. Bes ew fealiyet nadin. Wek ana xort ganzina ji me dikin, şofîniya ereb jî kî nadin. Divê mewqifekî kurdî muwehed hebe, hêza navdewletî dost pişta me bigire, çavê dijmin derxê, dextê bike. Em tenê nikarin dextekê bikin, em madam hela silmî tune, madam mewdûê kurdî terh nebûye ser mêzê, xortê kurd jî ne misteqir re were. Aniha tiştekî 5% xort mabûn ne? Ev şewata ku hem êm ez dixwazim vê bêjim wek carna dibêjin xerîta Kurdistanê bi dem tê nivîsandin bi xwînê. Ana tişkî nû derketiye bi agir vê jî tê nivîsandin. Dera ku Kurd tê de mehsûlî dişewitên. Di ana li şûna şewatê mezê ew xerîta Kurdistana Sûriye. Ev a. Ez wê dibêjim, ez dibêm hela wê hereka me siyasî di axir lehze de hîn winda nebûye. Hîn ev merhela eskerî çû merhela siyasî tertîb dibê. Divê bi ey temen li hev em rûnin. Em lev rûnin wa ana mamoste Şahîn got rast jî dibêje Fransa pê meşgûl e, Amerîka pê meşgûl e, Rûsya ji qazanca wê ye Kurd yek bê. Nîzam jî wexta bê û helek wesatî hebe wê jê mustefîd bê. Ji bo wê divê Kurd yek bin, xortê me mutmain bin tu bê neyê ji wê vegerê. Belê gelek spas binêrin Fransa nikaribûn heta niha partiyên Kurdî li hev bide rûnşikandin lê me Rûdawê me binêre sê partiyên Kurdî reîsî sereke anîne cem hev anîne cem we we pirsê xwe ji wan kirin diyalogeke başî bi rastî di navbera we û wan de yanî çêbû hêvî dikim di salvegera 63yemîn ya damezrandina Partiya yekem ya Rojavayê Kurdistanê ya Kurdistana Sûriyê de bikaribin ew bikin. Kêfa me hat bi rastî kek şey zeman zeman deqa ku eger hebe ku nîv deqa bidim te gereke nîv deqa bidim kek kek Reşîd û kek Dî dawî mecbûr ez dawî li bînim. Kêfa me hat bi rastî gelekî kêfxweş im ku ez dikarim yan jî em dikarin weke Rûdawê partiyên siyasî bînin Cem hev li vê derê bînin hember we hûn bi hev re munaqişe bikin bidin û bistînin û em ê vî karî bi rastî berdewam jî bikin û ev jî weke ragihandin weke rojnamevan weke dezgeheke ragihandinê ya medyayî ku bi milyonan li her çar parçeyên Kurdistanê li Ewropa li derva li Amerîka li welatên din lê temaşe dikin kêfxweş dibim ku ez hûn gel min bûn zor zor spas û xatirê we heta programeke din xweşiyê de bin.